Belê dema baş be em niha li qada jina azad in li vê derê li bajarê Kobanî hejmarek ji welatî ew welatiyan jî kes û karên şervanên hêzê Sûriyê Demokratîk bûn ku dîl hatine girtine di destê çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ji xwe li vê derê malbatên wan şervanan li vê derê beşdar bûne û di seknekê de bangawazî dikin daxwaz dikin ku çarenûsa zarokên wan her wiha çarenûsa Kes û karê wan bê aşkerekirin, bê diyarkirin û çi kesê hane ku dîl hatî girtine ew hêsîrane serbest bêne berdan di hundir daxwazê hane ji aliyên navdewletî her wiha ji rêxistinên yê mirovahî ku çarenûsa şervanên wan her wiha çarenûsa kes û karê wan zarokê wan eşkere bê diyar bibe û bi silametî vegerin nava mal û xelkên xwe. Yani ez birê min li virekê çû Dêrhafirê û xibarê wî wirekê qut bû axir dîmenê xwe ji me re şand bû dengekî xwe ji me re şand got yanî dibê heval çekdar ji makîneyê peya kin nêv xwe çekdar e yanî nêvê xwe li mal jî welî de em dixwazin zanim li kurekê war xwesta em lê digerin em nizanin li kurekê ne. Em ji bo hêsîrê xwe kom bûne, ji bo şehîdê xwe kom bûne. Zilamê min hêsîr e. 48 roj bûn wenda ye û li Dêrhafirê nevê xwe Welîd Mihemed e wenda ye em nizane ew hêsîr e ew şehîd e em dixwazin mesîrê wan bêli bibê. De îro vekê em de hatine virekênî daxwaza me bangawaziya me ji bo ku em bî kesên ku dil hatine girtinî ji ber ku dema ku şer hatiye qemandin de em bî gelek kes hatin birîn xistin yan de hatiye şehîdxistin de mesîrê wan ne bêlî ye em dixwazin ku ev kesên ku hatiye girtin yan cihê wan ne diyar em dixwazin zanibinî. Mersela ê min ku birayê min navê xwe wênê malê Welîd e nî. Navê xwe di nav kar de jî çekdar e nî. Ev meh nîvek bûye çê Dêrhafirê em bê em kesek nizanin ku kurek e yan şehîd e yan de birîndar e nî. Em dixwazin ku kesên hat em bê nediyê ne cihê wan nediyar em dixwazin zanibin ku kurek e nî. Meseleyê wan bê diyarkirin. Mensûr hate girtin. Di şerê ew ê de bû şerê Dêrhafirê re hat hate Mensûra li Mensûra hate girtin. Erê wexta ku hate girtin min çi zan ku hatî girtin yan çek te exbarê we Berî ku werê girtin telefonê me re şor kir got em ketine çembelê him em bê emel am him jî eşair dorê me girtiye em kê werine girtine xeberê bine malbatê eno em hatine girtine îsîr bin destî vanan de ne.